Bi hatina her rojên pîroz re gelên Rojava rojên xwe û rojên destpêkê yên rojên pîroz di hundirê herêma xwe de bi serdana gorên şehîdan dest pê dikin. Ez behsa îro sibeh nakim ji ber ku bi weşaneke zindî her ew dîmen li ser ekranên we bûn. Lê duh bi şev malbatên şehîdan, rêheval û hogirê wan û her kesekî ku xwediyekî wan di hundirê goreke ji goristanên şehîdan de ye, serdana gorên şehîdan kirin û mûm li ser goran vêxistin. Û di vêxistina her mûmekê de jî hêviyên xwe careke din nû kirin ku tekoşîn û keda van şehîdan daye îro vala naçe ji ber ku ew jî li ser xeta wan in. Çiqa zehmetî hebin tu mecbûr cejna jî pîroz bike û em hêvî dikin serkeftin çêbibe bi her du aliya bi hikûmetê û bi miletê Kurd tevdî îşallah ew ê serkeftin ya me be. Kurd in, xwedî maf in, xwedî ax in. Mafê me yê em doza nasnama xwe bikin. Zarokê xwe me di ber vî welatî dan û heta ana ka jî em negiyane ti hincamê. Ev qa şehîd me danîne, em jî wek dayik, wek malbatê şehîda helbetê em ê şopdarê şehîdê xwe bin heya ku rojek ji emrê me hebe û çi bê xwestin jî em ê li pêşiya her kesî bin. Em cejna Qurbanê li miletê xwe teva pîroz dikin. Ji xwe ev cejn cejnekî taybet e rastî. Ji ber zerf û şertê pir zehmet derbas dibe. Koçberê me ê Efrînê hîn negiyane cihê xwe. Esîrê me gelek hîn nehatine. Wed'ê miletê me derketina me ji mentiqeyê Şêx Mexsûd û Eşrefî Wan ev ya jî hinekî zehmetî zor çêkir. Ji bo wê jî em vê cejnê bi hinkî zehmetî jiyan dikin. Ji bo wê jî em dibêjin Cejna Qurbanê li miletê me teva pîroz be.